Taxên Gelî û Şêlê û Mehmetkê ji taxên kevnên bajarê Dihokê ne. Di niha de xwe cihên wan taxan gileyê ji kêmiya dabînkirina xizmetguzariyan û xirabiya kulan û cadeyên xwe dikin û dibêjin ciyawazî di dabînkirina xizmetguzariyan de heye di navbera taxên wan û taxên nî hatîne çêkirin. Çunkî me toxekê hejoro ye. Kesê hejorê li vî toxî kes xwe lê nagehte xwedan. Eger cihekê dî bo çêdibîtin bi zîtirîn dema bo çareserkirin û her wisa li werzê zivistanê çi pê nevêdin gelek arîşe bo xelkê vêrê peyda dibin. Ev şer axir tam sene ma. Xwedê hindî dibêjine teyşe jî dibêjine gava me behsê karî me me çêkê dibêjî bira Xwedê rêka ne xweş em nayên. Û ebreziyê jî ma xwe dibîne seyara li vê qamê wê qamê jî rast in. Yanî bo neferî bo cihekî me zehmet. Rêveberê Bajêrvaniya Rojhelat li bajarê Dihukê jî bi rêya NRT xuya dike ku di heyama çend rojên bihê da wê dest bi çêkirin û rastvekirina kend û korên kolanên van her sê taxan bikin. Berî fetreka kêm em mesele dana wan gereka kiriye wê tu jê dibêjî kanî Mihemedkê û gelî Me taxê şêlê me gelek rast bêjî kendo kor û ev ev taset çêbûn yê teyên û me vedîtineka bû çêkirî û ya hatî amadekirinê û îşallah bi wextekê nêzîk dê dest pê kin dê hêne nîjenkirinê ew gerek. Her wekî çawa taxên Gelî û Şêlê û Mehmetkê ji kevintirîn taxên bajarê Dihukê dihên hijmartin, Xwe cihên wan taxan dabînkirina xizmetguzariyan jî bi kevin dibînin û bêyî ku xizmetguzariyên nîbû bihên dabînkirin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.